Nêzîkî du salan e kêşa kêmiya nûjdaran li Rêveberiya Saxlemiya Zaxo heye. Her çend e şûyî demî tanûke çendîn caran daxwaza berdestkirina nûjdaran hatiye kirin. Lê tanûke kesê xwe li daxwaziya wan nekiriye xwedan û ev çend e bûye eger ku çend bingehekên saxlemiyê mînin bê nûjdar û metirsî li ser dayexistina nexweşxanekê jî ya heyî. Li dû standardê em bêjîn yê cîhanî ewan jimarêt nojdarê ku li saxlemiyê Zaxo hene bi nojdarêt nîştecêy xula û dêrîn û yêt pîşekarêt giştî û yê taybet min û yê hemî cora trîben me 110 nojdarêt heyîn bi xwe me pêwîstî bi 252 nojdar hene li vêre da yanî 43 ji rêja hebûna Nojdaran bo saxlemiyê Zaxo li dîv ew xelkê ku li Zaxoyê hey akinciyê Zaxo teben bêcgela aware tiviya 252 bûn. Tenha 43 sedê hatîn dabîrkirinê hêştan 57 sedê nojdarêt me kêm in bi giştî. Metirsî li ser dayexistina nexweşxana werhatinê û têkelkirina wê digel nexweşxana giştî ya Zaxo li Bêdarê ye hey, da ku bişên çareseriya bilez bo nexweşan bikin, çunke tanûke ew valehiya karmend û nojdaran li vê nexweşxanê hey nehatiye pirkirin. Ev bû çendîn cara me teleb kir ji hemî cihetê peywendîdar heta Wezareta Saxlemiya Herêma Kurdistanê jî me jê teleb kiriye ku nûjdar nişteciyên Xola kêmasî me yê teyn, nûjdarê nişteciyê Dêrîn anku Muqîm Exdem me kêmasî yê teyn, nûjdarê pisporî hindek taybetmend bo nimûne meselen yê kî bêjin cumle esabî ye, nûjdarê niştergeriya cumle esabî ye bi tenê me yekê hey, nûjdarê niştergeriya zaroka bi tenê yek me yê hey. Tenê me şeş nûjdarê heyn vê nexweşxaneyê rêve dibin û me pêtivî heke diristî bi teqrîben heta 13 ta 14 nûjdara heye yê nişteciyê dixola. Yanî em şên bêjin 50 sadê me şurticê hey, kêmasiyê hey nûjdarê nişteciyê xola de. Rêveberiya Saxlemiya Zaxo xwedana xwe bi tenê 110 nûjdaran e û pêtiviya wê bo 252 nûjdare ye anku bi rêja 57 sadê wan kêmasiya nûjdaran heye û Ev rêje jî berev bilindbûnê çitin, çunke nûjar her li kêmê din û û li cihê wan kes nayête damezrandin. Re'et Omer, Kurdistat News, Zaxo.